وەکە چارەسەریکێ شوان کێشەیەن زارۆکên li kolanan yên bêxwedî û parsê dikin, Desteya Rêveberiya Xwecehî û Ekolojî li Herêma Cezîrê navenda lênêrîna zarokan li gundê Xeznayê vekir. Ta got ev zarokên bêxwedî zaroktiya xwe jiyan bikin, bi dabîkirin û peydakirina hemû derfetên jiyana zarokatiyê, ji xwendin û perwerdeyê û lîstikan ta cihê razanê û xwarinê. Ev navend îro roj amade ye ji bo xatirê pêşwaziya zarokên ku di herêmê me de bêxwedîna zarokên ku bi hacetin. Ev karê ku li vê derê werê meşandin di nava zagonên parastina mafê zaroka de, di nava rêveberiya xweser de, her wiha zagonên ku ji netewên yekbûyî derketine ku çawa mafê zaroka werê parastin û jiyanekî sağlam jiyan bikin. Ev karê ku li vê derê dibe bi rêveberî û xwedî derketina desteya şaredariyan ya Rêveberiya Xwecihî û Ekolojî li Herêma Cezîrê ye, her wiha desteyên dîtir jî di nava wê de cihê xwe digirin, di nava Rêveberiya Xweser de ku ciyekî jiyana zaroka werê peyda kirin. Di nava vê cihê de ev zarok jiyana xwe bimeşênin, jiyana xwe bibînin û di nava wê de hemû zehmetiyên ku jiyan kirine ji bîr bikin. Navenda bi navê jiyana zarokan kare sî zarokên bêxwedî pêşwazî bike ji temenê 5 salî ta 18 salî. Wan bi xwendin û xwarin û bi cih bike. Yani heya sî kesî em dikarin li vir jiyan bikin. Yani pêwîstiya me heya niha me xelas kir yani. Aliyê xwarinê de, aliyê razanê, aliyê perwerdekirinê, aliyê istirahatê her tiştê me hazir kir. Ana haliyen vê sazî hazir e yani ji bo zaroka. Di van salên dawî de û sedema rewşa şer ya guherên tê re derbas dibe, bandoreke pir xerab li zarokan bûye û ev dever bi hewceyî hin projeyên taybet bi zarokan e ta got hin ji wan encamên şer li ser zarokan sivik bibe. Dara berekat, Kurdsatî News, Gundewarê Qamişlo.